Li meydana Lîstikgeha Giştî ya Kantona Reqayê lehengiya Şehîd Çiya Rizgar ya lîstokên hêzê ya xort û jinan bi xelatkirina werzîşvanên beşdar bi dawî bûye. Di wê lehengiyê de gelek lîstik hatine pêşkêşkirin, di nav de beza 100 metreyî, 200 metreyî, beza 400 metreyî û avêtina goga hesinî jî. Di warê rêzbendiya tîman de tîma Kantona Cizîrê di asta yekem bi dest xistiye, Kobanê asta duyem û tîma Reqayê jî di asta seyem de cihê xwe girtiye. Di dawiya lehengiyê de lîstikvanên serkeftî û rahênerên ku beşdarî amadekirina lîstikvanan bûne tev hatîne xelatkirin. قمنا بتجهيز ملعب الرقة البلدي. Me lîstikgeha giştî ya Kantona Reqayê amade kir da ku lehengiya lîstikên hêzê a xort û jinan ya li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hembêz bike. Destpêkê me meydana bezê paqij kir û giyayê lîstikgehê qusand da ku layiqî pêşbirkan bibe. Di lehengiyê de tîmên Dêrazor, Kobanê, Cizîrê û Reqayê beşdar bûn û ketin pêşbaziyê. Ev cara yekem e ku lehengiyeke bi vî rengî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê lidarxistin û bi serkeftî diqede. Em serkeftinê ji hemû tîman re dixwazin. جميع الفرق على مستوى اقليم شمال شرق.